دواره قهوه کرده hazır. Buyurun, Kürt kahvesi hazır. Ev çend salın li Amedê li cîwarên geşt û guzariyê ev deng bilind dibe. Kahve kurdan bire fermo. Kerem ki kesi beni kabire nemine beli kerem ki. Nasıl canlı abi kerem ki? Dikandar û firoşkarên Amedê tameken nû li tamên qehweyê zêde kirine. Pêşê qehwe Türkan em ê kaş bikin. Maxis jê şûn da qehwe kezwanan. Qehwe menengîje yani. Em ê têxin. Viyan jî dîbege. Qehwe menengîja şûn da em ê dîbegê têxin. Me qehwe giş xis şûn da em ê werin çereza. Hûn beîfa hez dikin sa beîfa têxin. Findiqa hez dikin sa findiqa têxin. Ez dibên beîf daha xweş e. We beîfa gir jê şûn da hûn ê hûr bikin. Hûr kir şûn da hûn ê têxin nav. Awa baş em ê navê bixin. Xweş awa kir jê şûn da hûn ê têxin cezvê û ji xwe re hezir bikin. Navê wê jî danîne qehweya Kurdan. Kürt kahvesi mi? Evet abla. Müştara jî daxist tu jî wer bixwe wer. Qehwe Kurda qehwe kezwanan. û dîbek em tê dixin qehwe tirkaye û quriyê mişe. Xurme ye, findiqe, beîf e, gûz e. Sê çar deqe ye. Awa gelm be bire, awa sar be, nabe. Xweş nabe. Awa gelm de daha xweş dibe. Kurd bi kêfxweşî qala tama qehweya xwe dikin. Qehweya bi navê qehweya Tirkan heye. Ma qehweya Kurdan nebe dibe gelo. قهوه کردی گلکی خوشه شا سریا دبه مرا پی صحبت دکه مرا بدخو خوشه يعني قهوه كردها پر خوشه ضعف خوشه الجمج هم بدخون هم برج قلان مشكن حالي باج مرغ جميوان عربي يعني هم دو عجبي خوشه Fındık ceviz badem urmalı kahve. Rojane bi hezaran geştiyar serdana navçeya Sûra Amedê dikin. Geştiyarên ku ji welat û bajarên cuda tên jî qehweya Kurdan tam dikin. Ji heval û hogirên xwe re jî vê qehweyê wekî diyarî dibin. Geçen yıl 2 kere geldik. Ev cara duyemîne ez têm yên ku berê hatibûn û jê hez kiribûn ew dizanin ku ez dîsa hatime vê derê. Ji ber vê yekê qahweya Kurdan ji min xwestin. beğenen çok. Gelek kesan acıband me gelekê kirî. Hurma miktarını azaltır. Gerrejeya xurmeyan tê de kêm bikin û markaya xwe ava bikin bêguman dê bi ser bikeve. Tadı güzel, karamel. Tema wê xweş e wekî ku karamel tê de heye, aha dibêjin xurme tê de ye. Ji ber vê yekê şîrîn e, gelek şîrîn e. Ez bi xwe ji qehweya şîrîn ve naxwim. Lê min ji vê hez kir, naşibe qehweyên me. Tema wê xweş e, min eciband. Kürt kahvesi diyorlar. Jê re dibêjin qehweya Kurdan. Pir navdar e. Xurme, gûz, findiq dixine navê, aramoya wê nerm e, gelek xweş e yanî. Qehwe Kurda kerem ki tez geçer. Sağ ol bilal. Abi. Fındık guz vakit değil. Şakirtene şerimla üç kurban kerem ki. Qehwe Kurda ya abi kerem. Qehweya Kurdan hema hema li hemû dikanin çerezan tên firotin. Êdî ev qehwe ji welat û bajarên derve re jî têşandin. Abi ولی هر کس که تیج من قهوه کرده دخوازه. اولی آمده تنی بو ودایه من شاند میردی جی. بیچه اونی که من بازار را بلاد کن قهوه کرده مشهور بیا بین آمده. İhracat cemdik Azerbaycan, Rusya talep üzerinde bir gelek dixwazin. Li gelek bajarên Kurdan berê tenê qehweya kizwanan wekî qehweya Kurdan dahate dîtin. Li êdî kizwan jî tê de cûreyên vê qehweyê gelek devlemend bûye û dibin navekî de tê bilêvkirin. Qehweya Kurdan. Kahve kurdan bire fermo. Kerem ki kesi beni kabire nemine beli kerem ki. Evet kahveye kurdaya kerem ki fermo. Qehweya Kurda êdî li hemû kuçe û kolanên dîrokî yên Amedê bi marqeyên cûr bi cûr li bazarê ye. Ew tema ku li Amedê bi marqeya qehweya Kurda dest pê kir, niha êdî hêdî hêdî li hemû bajarên Bakur belav dibe. Maşera dekak, Rûda û Amed.